Pirtûka Serok Mesûd Barzanî ya bi navê Bodirokê bi zaraveyê kurmancî li Tirkiye ji aliyê weşanxaneya Avestayê ve hat çapkirin. Pirtûka ku berî niha bi çend mehan bi soranî li Kurdistanê hatiye çapkirin, wergera wê ya kurmancî ji aliyê Rojnameger Arîf Zêrevan ve hatiye kirin. Pirtûka Serok Barzanî ya bi navê Bodirokê ne tenê 10-15 salên dawîn ya dîroka Kurdistanê, gelek mijarên nehênî, sir û hevdîtînên dîplomatîk jî eşkere dike yên di sed sala dawîn de. Ji proseya referandûma serxwebûna Kurdistanê bigirin, heta mijarên Kurdistan, Iraq û Rojhilata Navîn, peywendiyên navdewletî, heta bi peymana herêmî ya li dijî Kurdan gelek mijar hatine eşkere kirin. Xwediyê Weşanxaneya Avestayê Abdullah Keskîn jî derbarê giringiya Naveroka Pirtûka bo dîrokê de raya giştî agahdar kir. Bo dîrokê ku berî demekê berî çend meha soranî derketibû, vêga jî li vir Kurdiya kurmancî em dertixin çapeke taybet û çapeke normal vêga derket heftiya pêş belav dibe û bawerim di meha pêş de yanî meha hezîranê de Tirkiya wê jî ber bi dawiya me hêve em ê karibin belav bikin. Ev kitêb esas wekû naveroka xwe û ji navê wê jî bira jî belgeyek dîrokî ye tarîxî ye. Ne tenê pêşketinên 10-15 salî dawî nexasin piştî referandûma serbixweyiya Kurdistanê, xulaseya yanî wekî ku te dîroka 100 salê dawî a Kurd û Kurdistanê ye. û gelek diyalog û tiştên peywendiyên dîplomatîk û belgeyên nehênî û gelek tiştê din vê kitêbê de hatine eşkere kirin. Ez bawerim ê nîqaşê li ber gelek tiştan vekê ez pir kêfxweşim ku şexsiyetekî wekî Mesûd Barzanî ku yek ji qehremanê li hengê zarokatiya me bû, îro wekî weşanxane kitêba wî li ba me çap dibe. Di Pirtûka Serok Mesûd Barzanî de hevdîtina wî ya bi Joe Biden re jî cih digire ku wê demê Biden cîgirê Serokê Amerîkayê bûye, niha jî Serokê Amerîkayê. Biden di vê hevdîtina taybet ya bi Serok Barzanî re jê re dibêje wê emrê min û te têra dîtina Kurdistaneke ser bi xwe bike. Li gorî Abdullah Keskîn eşkerekirina van hevdîtinên nehênî rûdaneke gelekî baş e û yekem care ku aktorekî Kurdan van têkiliyan ên veşartî û nehênî raberî raya giştî ya cîhanê dike. Ew bihêviye ku ev gav destpêkek be. Biden helbet dema ku ev gotin gotî dîsa ne kesekî ji rêzê bû, cîgirê serok bû, vêga serokê Amerîkaya. Yani berê jî me hin tiştê bûya wayî dibihîstin lê bixenata min ev proses gereke ji aliyê Kurda ve heta niha tarîxa me tim ji ê derveyî me ve gelek care ji ê nahezên me tarîxa me nivîsandine. Yani ji seyyahê kevin heta misyonera bigire serbazên ku Kurdistanê dişar de cî girtine falan. Êdî Kurd gereke her tim em dibêjin çima em dest navêjin van mesela, çima em bi xwe tarîxa xwe nanivîsênin. Ez bawerim ev bû mînakek gelek. Baş hê li ciyê din li ser van mesela tiştekî bi detay nehatiye nivîsandin, aktorê herî mühim di vê meselê de ku pêşengiya referandûmê dikir ser navê miletê xwe parçê xwe hemû nehênî û sirê wê hevdîtinê bi Iraqê re, bi welatên derûdorê ê cîran re, bi Amerîka re, bi welatê din rêkîtiya Ewropa re eşkere nivîsandin. Hevîdarim ev bê destpêkek. Pirtûka bo dîrokê ya Serok Mesûd Barzanî piştî çapa kurmancî ya Tirkî jî wê di dawiya meha hezîranê de dîsa ji aliyê Weşanxaneya Avestayê ve bê çapkirin û belav kirin. Herkes zanî bê tiştê gotin yani Kurdistan parçeyê Azad Altun, Kurdistan 24, İstanbul. Mixabin serbestiya Tirkiye li serî parçeyî ji hemû Kurda ji zêdetir. Anjî Iraqê kême de